Xwendekarên hêja û delal, ez Mamoste Şadî Bora me ji bo pirtûka Çand û Sinc, Navîn Dido. Îro waneya me li ser çand û sincên Samîtîk di baweriya Hezretî Îsa de ye. Ji xwe li gorî ku em dizanin Hezretî Îsa li em bêjin Bêtlehem çêbûye. Ji xwe li gorî pirtûka pîroz Încîl dibêje ku em bêjin Hezretî Îsa ji xwe ew ji malbatekê ye, malbata Al Umran e. Al Umran ji xwe malbata dayika wî nayê, navê dayika wî ji xwe Meryem e. Meryem ji xwe em bêjin wexta ku dayika wî na ducanî bû, li vê dirê ew dibêje ku heger ez ducanî bibim ez ê vê zaroka hanê têxim hundirê perestgehê de ku li wê derê her tim û dayim li wir bimîne. Ji xwe dema ku cawê na ducanî dibe, Piştî ku em bêjin wê zaroka hanê tînin, zarok ji xwe derdikeve, jin. Ew jin di hundirê perestgehan de di wê dema hanê de li gorî em bêjin baweriya di wê demê de hebû, ji xwe a cihûwan bû, ji xwe jin di hundirê perestgehê de nedihat qebûlkirin. Lê piştî ku em bêjin li wê derê pêxemberek hebû navî na Zekeriya bû, em bêjin ew dihêli ku Meryem di nava perestgehê de bê qebûlkirin û li gorî wêna jî ji xwe em bêjin li wê derê dimîne û li wê derê mezin dibe. Ji xwe ev em bêjin li Meryem di hundirê perestgehê de mezin dibû û li gorî wêna jî pêre pêre bi demê re ew di wî em bêjin perestgehanê de perwerdeya xwe distîne. Ji xwe piştî ku em bêjin perwerdeya xwe di wê di wê derê de û ew baweriyên ku heyî li gorî baweriyê di hundirê em bêjin perestgehê de perwerdeya xwe distîne. Em bêjin di demekê de wehyek em bêjin jê re tê ku wek rengekî dihat xuyanêkirin wek dahozekê em bêjin mucîzakê wê çêbibe. Ji xwe em bêjin giyanekî pîroz dikeve laşê wê nade, rihekî pîroz û em bêjin ji xwe wê demê de ducanî dibe. Ducaniya wê na ji xwe em bêjin Hezretî Hezretî Îsa tê di wê demê de ji xwe. Ew li Filistînê çêdibe û Filistîn di di em bêjin di wê dema hanê de di bin dagirkeriya ji xwe Romanan de bû û em bêjin li gorî wê na ew di hundirê Filistîn de jiyan dike. Ji xwe di baweriya Xiristiyanî de Hezretî Îsa xwe kiriye em bêjin qurban ji bo şaştî şûştina em bêjin gunehên hemû mirovan. Ta seh saliya xwe ji xwe em bêjin bi bi awayekî normal jiyan dikir. Ji xwe kesekî Em bêjin wek dartiraş kar dikir. Em bêjin necartî bû karê wî na. Ji xwe piştî wê na di di wê demê de ji xwe em bêjin heya sêh saliya xwe karekî normal dike. Piştî wê na em bêjin hemû xaka Filistînê piştî wê na hêdî hêdî digere û ew em bêjin wek pêxemberekî xwe dide xuyanêkirin. Ji xwe me got di wê dema hanê de jî ew xaka Filistînê di bin dagirkeriya Romanan de bû. Li vê derê piştî em bêjin bi sedema em bêjin Hezretî Îsa wexta ku li derdora xwe em bêjin digere û ew pêxembertiya xwe dide nîşandan, ji xwe kesên derdora wî na Ew wek rengekî hezkirinê em bêjin didin wîna ji ber ku ew dan û standina wînê xweş û ew rihê wînî ku pê em bêjin dan û standinê bi kesê derdor re dike ji xwe her tim û dayim ew dilnizma dilnizmayiya ku li cem wîna hebû dihişt kesên derdora wîna her tim û dayim pê girêdayî bin û em bêjin ew dahozên ku li cem wîna hebûn mucîzetên ku li cem wîna hebûn Ji xwe ji her kesî dida xuyankirin ew wek pêxemberekî hatî ji bo em bêjin ew gelê hanê wek bêjin wek gelekî em bêjin berê wana bide aşîtiyê. Ji ber ku her tim û dayîn banga wîna bangekî em bêjin kesekî aştîxwaz bû banga aştiyê dikir. Ew dahozên ku li cem wî nahabûn ji em bêjin ji heriyê dema ku piflê dikirê hin lawir em bêjin wek wexta ku piflê dikirê wek giyanekî dixist hundirê wê heriya hanê de lawir em bêjin çêdibûn. Hin kesên mirî radikirin kesê ku em bêjin heger nexweş bana pêşiya xwe nedîtana ku em bêjin kwîr bana Çiqa ew kesê hanê careke din rehnî vedigeriya çavê wan a û bi vî rengî dihat xuyanêkirin ku em bêjin wek pêxemberekî di wê demê tê xuyanêkirin. Li vê derê em bêjin çand û sincên Hezretî Îsa ku pê wan dikin di hin xalan de tên diyarkirin. Em karin wan xala jî bêhtir Ji bo em nas bikin û em şîrove bikin, em bêjin ev xalê hanê çi bûn, berî her tiştî gerek mirov ji xwe bihizire. Yanî em karin bêjin hizir. Li vê derê ji xwe wexta ku em qala hezê dikin ji bo ku em bêjin mirov ew xwedayê xwe nas bike gerek em bêjin ew bihizire. Ji xwe bi di riya em bêjin hizira xwe de wê çaxê em bêjin li derdora xwe dinere û li gorî hizira xwe ew derdora xwe nas dike û xwedayê xwe nas dike. Xala duyem. Em karin bêjin xala duyem ku mirov gerek xwedî vîn be. Ji xwe rûmeta mirov em bêjin ew vîna ku heyî rûmeta mirov diparêze û têkiliya mirov bi em bêjin kesayeta wî re û bi derdora wî re jî ji xwe xurt dike. Ji ber vê yekê gerek mirov xwedî vîn be. A sisiyan jî ji xwe em karin bêjin azadî. Li vê derê banga wîna yan jî çanda ku em bêjin Hezretê Îsa dixwest mirov li gorî wîna em bêjin bijî ji xwe me got azadî. Li vê derê wexta ku em qala em bêjin azadiyê dikin, ji xwe azadî eger mirov ji xwe kesekî azad be wê li gorî em bêjin perwerdeya Hezretî Îsa û bi alîkariya giyanê pîroz bixebite, li gorî wê na jî ji xwe banga wî na ev bû ku gerek mirov ji xwe azad bijî. Ji xwe a çara jî em dikarin bêjin aşîtî. Aşîtî ji xwe mirov bi aştiyê bi aştiyê re xwe û derdora xwe aram dike. Li gorî wêna ji xwe her tim û daîm banga wîna bangekî em bêjin ji xwe me got mirovekî aştîxwaz bû û bi aştiyê her tim û daîm bang dikir. Xala pêncan jî xala pêncan em dikarin bêjin ji xwe xweşikbûn. Mirov ji xwe em bêjin mirov bi bi Mirov xwe bi xweşikbûna xwe, xwe zelal dike û bi çand û sinc dike. Li vê derê dibêje xweşikbûn. Ji xwe me got ev pênc xalê hanê hene ji bo em careke din wana nas bikin ji xwe hizir, vîn, azadî, aşîtî û xweşikbûn. Baweriya em bêjin daxwaza dilovanî û hizirkirinê dike. Ji xwe em bêjin Hezretê Îsa ev daxwaza hanê li cem wî na heye ku mirov gerek dilovanî û hizirkirinê bike. Ji xwe dilovanî karekî pir baş dibîne û xwe ji xwe Xweda jî jê hez dike. Dilovanî. Dihêle ku mirov nêz nêzî te bibe, ji xwe bêyî ku te nas bikin. Kesên derdora te bêyî ku te nas bikin jî xwe nêzî te dikin ji ber ku tê kesekî em bêjin bi dilovanî yan jî em bêjin bi dilovanî tê tevdigere. Ji xwe Hezretê Îsa pir caran bêjin banga dilovaniyê kiriye, ji xwe di di Lûka de dibêje, dibê divê mirov di rojê de di di roja xwe de dilovaniyê jiyan bike, hem em bêjin ji hundirê xwe de û hem jî ji derve de vî awayî wê em bêjin wêneya Hezretê Îsa pêk bîne. Mirovê em bêjin ku girêdayî yan jî hezkirinek wîna ji Hezretê Îsa hebe, ji xwe em bêjin gerek bi dilovanî hem dilovaniyek di nava xwe de û hem jî ji derve de, ji xwe ev di hundirê Lûka de hatiye gotin. Ji xwe em bêjin nimêj û bersivên em bêjin baweriyê, baweriya û hizra em bêjin Hezretî Îsa, ji xwe em bêjin bilindbûna giyanê, ji xwe em bêjin nimêj çi ye? Nimêj bilindbûna giyanê ber bi Xweda ve û em bêjin têkiliya soza di navbera Xweda û mirov de ye. Nimêjê bi vî rengî dibîne û li gorî wênan jî dibêje çi? Ew em bêjin bilindbûna giyan heya bi cem Xweda, hem jî têkiliya di navbera em bêjin soza têkiliya di navbera Xweda û em bêjin mirov de di riya çi de ye? Di riya nimêjê de ye. Ji xwe ev bi vî rengî nimêjê ji xwe dibîne. Em dikarin bêjin nimêj çi ye? Hem soza. Hem soza di navbera em bêjin navbera Xweda û em bêjin mirov de ye û ji aliyekî din de jî. Em dikarin bêjin çi ye? Bilindbûna giyan e. Ji xwe em bêjin cihê ku baweriya xwe de em bêjin yan jî nimêja xwe tê de dikirin ji xwe dêr e. Em jê dibêjin dêr an jî kenîse jêr tê gotin. Li vê derê em bêjin hevsengiya di navbera jin û mêr de li gorî Hezretî Îsa yan jî li gorî pirtûka em bêjin pîroz, Încîl, çi dibêje ji xwe mirov, jin û mêr em bêjin di xwezayê de em bêjin wek hev in yan jî em bêjin gerek bi hev re kar bikin. Ji xwe di giya di di em bêjin di pirtûkê de di pirtûka pîroz de di Glatya de dibêje tu cudahî tu cudahî di navbera em bêjin we de tune ye hûn hemû di Hezretê Îsa de yek in. Li gorî wêna her kesê ku em bêjin di jiyan dike di hundirê em bêjin dinyayê de li gorî em bêjin baweriya xiristiyanê ku navbera jin û mêr de jî wekhevî heye. Ji xwe em bêjin hin rêgezên sincî li cem Hezretî em Îsa hebûn, li gorî wêna ew xalê hanê em karin hêdî hêdî deynin. Ev rêgezên hanê jî ji xwe çi ne? Em karin bêjin pêwîstiya mirov bi dilnizmiyê heye û gerek em bêjin ji xwe ji xweşquretiyê biparêze. Li vê derê em karin bêjin wek rêgeza yekem. Wek rêgeza yekem dibêjî çi? Gerek mirov, pêwîst e mirov çi be? Dilnizm be. Yan jî em dikarin bêjin dilnizmî. Xala duyem dibe pêwîst e mirov merd be û xwe em bêjin ji xesîstiyê biparêze. Ji ber vê yekê xala duyem em karin bêjin merdbûn. Gerek mirov merd be. A sisiyan bi pêwîst e mirov ji bo em bêjin Xwedê her tim û daîm di rewşa amadebaşiyê de be, her tim û daîm amade be. Ji ber vê yekê em bêjin ew tiştên ku Xweda dixwaze di riya em bêjin pirtûka pîroz de hatiye danîn yan jî em bêjin li gorî tiştê ku hatiye xwestin her tim û daîm pêwîst e mirov ji bo Xwedê em bêjin tim di rewşa amadebûnê de be. Li ber vê yekê jî em karin bêjin ji bo Xweda tim amade be yan jî tiştê ku em bêjin dixwazin. A çara ji xwe pêwîst e mirov em bêjin rasteqîn û durust be. Yanî em bêjin kesên ku di hundirê civakê de jiyan dikin divê em bêjin ew kes yanî kesên durust bin, kesên rast bin. A 50 ji xwe em bêjin pêwîst e mirov dilovan be. Ji xwe berî ana jî me qal kir gerek em bêjin bi dilovanî mirov bi dilovaniyê jiyan bike. Ji ber vê yekê xala 50 em karin bêjin dilovanî. Xala şeşa jî dibê pêwîst e sincê mirov baş be û xwedî dad be. Ji ber vê yekê gerek A şeşan em karin bêjin mirov xwedî sinc be. A heftan jî divê mirov em bêjin pêwîst e mirov acizbûna xwe em bêjin dernexîne û em bêjin cihê baweriyê be. Yanî ew aciziya ku li cem wî nabe ji wê aciziyê xwe xelas bike, bin bixîne û em bêjin gerek mirov cihê baweriyê be. Ji ber vê yekê em a heftan karin bêjin. A heştan jî divê pêwîst e mirov xwe ji em bêjin hesûdiyê biparêze û bibe em bêjin bêhna wî na fire be. Ji ber vê yekê gerek mirov xwe ji hesûdiyê biparêze. Ew hesûdiya ku li cem mirov heye gerek mirov ti carî ji xwe re neke kar lê her tim û daîm gerek bêhna mirov fire be. Ji ber vê yekê em karin bêjin çi? Gerek mirov xwe ji hesûdiyê biparêze. Xwe ji hesûdiyê biparêze. Xala yekem dibê pêwîst e mirov aştîxwaz be û em bêjin alîkariyê bide derdora xwe. Ev ji xwe me got xalekî em bêjin sereke di hundirê ola xiristiyanê de bi ji ber ku ola xiristiyanê û Hezretî Îsa bi vî rengî hat naskirin kesekî em bêjin aştîxwaz bû. Em bêjin dema ku gotinêk wîna jî heye dibê dema ku kesek em bêjin şiqamekê li alîkî xînin aliyê din jî em bêjin bide ji ber ku ew qasî mirovekî aştîxwaz bû nedixwest ew rengê aciziyê û em bêjin xirakirinê di hundirê civakê çêbibe û şer di nava civakê çêbibe ji ber ku em bêjin ew civaka hene ne a ku xirabî di nava wêna de çêbibe yan jî kuştin gerek di navbera mirova çênebe, şer çênebe ji ber vê yekê aştîxwaz bû. Yanî li vê de dibêje çi? Pêwîst e mirov aştîxwaz be. Gerek mirov ji xwe em bêjin aştîxwaz be. Ji xwe em bêjin Hezretî Îsa li gorî ku em bêjin tê gotin di dawiyê de em bêjin piştî ku em bêjin ê Roman wîna digirin ji xwe wîne wîna xaş dikin yanî wîna disalibînin li gorî wîna jî li hin ciya de dibêjin ew ji xwe wê carekî din vegere dinyayê ji ber ku nehatî em bêjin kuştin. Û hem di di riya em bêjin di ola Îslamê de li gor pirtûka Quranê tê gotin ku ew kesê ku hatiye em bêjin xaçkirin ne kesekî ne Hezretî Îsa bû lê kesekî wek wî nabû. Hin kesên ku komplo ser wî na dimeşandin yek ji wana bi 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 em bêjin di riya em bêjin Xweda wîna şiklê wîna dixe şiklê Hezretî Îsa de. Wî kesê hanê digirin ji xwe wîna xaç dikin. Ev em bêjin li gorî Quranê jî ev tê gotin. Li gorî wêna jî ji xwe em bêjin di riya em bêjin kitêba pîroz a xiristiyanan de ji xwe dibêjin ku wê carekê din vegere dinyayê. Li vê derê waneyê me bi dawî dibe em pirsê xwe yê nirxandinê jî çareser bikin. Pirsê me yê nirxandinê ji xwe pirsik tenê ye. Ew pirsa hanê jî dibêje çi? Dibe çand û sincên Hezretê Îsa çi ji xwe re dike bingeh lîkolîn bikin. Ji xwe em bêjin me hin xal dan diyarkirin. Em karin li gorî wêna lîkolînê xwe bikin hem jî em karin li pirtûkê vegerin bêhtir ji bo em karin xalên ku heyî fêm bikin ku ka bingeha vê olanê çi ye. Wek tiştekî sereke ji xwe me got ew li vê derê dibêjî çi? Dibê Wek tiştekî sereke di hundirê vê olê de aştîxwazî yan jî em bêjin kesekî aştîxwaz bû ji ber vê yekê ew em bêjin ji xwe xwe dike qurbana em bêjin şûştina ji bo şûştina gunehên her kesî û li gorî wêna jî em dikarin bêjin lîkolînê xwe di hundirê hem pirtûkê de û hem di riya înternetê de jî hûn karin bikin. Li vê derê waneyê me bi dawî dibe, bimîn di xêr û xweşiyê de.